Di serî da silav û rozê xwe ji gelê me Rojava ra dişînim. Bi taybetî jî heştê Adarê li hemî dayîkên Rojava, şervanên azadiyê, kesên ku îro çepera dadberxwe didin, ew jinên azadîxwez, jinên parastina vî gelî dikin, jinên ku îro çepera da berxwe didin. Ez heştê Adara wan ji dil û can pîroz dikim û ez dibêjim ev heştê Adarê ji bo wan û ji bo hemî Kurdistanê bibe rojên azadî û rojên serkeftinê, rojên serfiraziya gelê Kurd. Ez dibêjim jin, jiyan, azadî û silav rêzê xwe ji hemî jinên Rojava ra dişînim. Rojavan pîroz dikim û ji bo wan jî strana berxwedanê, stranan ku bi salan e Kom Azad dibêje, şerê azadî, ez diyarê dikim. Nev zulm û zora dijmin, nev heps û zindan, kes nikare bişkîne hêza me Kurdan. Nev zulm û zora dijmin, nev heps û zindan, kes nikare bişkîne hêza me Kurdan. Mirin jî bû me şerefe rêya Kurdistan, bijî her bijî şerê azadî. Mirin jî bû me şerefe rêya Kurdistan, bijî her bijî şerê azadî. Dengilingê azadî tê ji ser çiyan, deng vedi del her alî bi hêz û semyan. Dengilingê azadî tê ji ser çiyan, deng vedi del her anî bi hêz û semyan. Biçûk mezin mêr û jin rabûn ser piyan, bijî her bijî şerê azadî. Biçûk mezin mêr û jin rabûn ser piyan, bijî her bijî şerê azadî. Bi xebat û tekoşîn û bi çalakî, emê xwe fida bikin ji bo vî xakî. Bi xebat û tekoşîn û bi çalakî, emê xwe fida bikin ji bo vî xakî. Bi dostî û yekîtî û bi dilçakî, bijî her bijî şerê azadî. Bi dostî û yekîtî û bi dilçakî, bijî her bijî şerê azadî. Silav û rêstîsa ji bo we dişînim. Heştê Adara hemî jinên Kurdistanê ji dil û can pîroz dikim. Bimînin bi xêr û xweşiyê de. Spas.